Doktor Xalid Xoce, Serokê berê yê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji Stenbolê li gel min e. Doktor Dembaş xêr hatî. Destpêkê dixwazim bizanibim. Ehlen we sehlen. Ser çava hatine. Helwesta Tirkiyê li hemberî opozisyona Sûrî hatiye guhertin yan na? Ji ber ku di van rojên dawî de behsa wê yekê tê kirin ku Tirkiye hêdî hêdî dixwaze opozisyona Sûrî bi taybetî Îtîlaf derkeve. Belê rast e guhertinek heye di helwesta Tirkiyê de. Belê. Belê wê guhertinek heye di helwesta Tirkiyê de beramberî rejîma Sûriyê de bi rastî li wê derehanê jî piştgiriyeke Rûsya jî heye ji bona ku nêzîkbûna nerînên her du aliyan jî li gel hev du bikin da ku lihevkirinek çêbibe di navbera her du aliyan lê tevî vê yeke hanê li gel vê arasteya hanê jî tu guhertinek tu nîşanek jî tune ye ku Tirkiye ji bi opozisyonê re gotiye li vê derehanê cî bihêle. Li wê derhanê mercên gelekî dijwar hene ku rejîma Sûriye danîne da ku nêzîkbûnek di navbera Sûriye û ciwan ji wan mercan jî divê Tirkiye hêzên xwe vekişîne ji Sûriyê bi rastî li gel vê ev ewlekariya ku heye li Bakurê Sûriyê. Baş e, eger pêwendî di navbera Şamê û Enqerê de baş bûn, rewşa opozisyona niha bi taybetî Îtîlaf li Tirkiyê dibe çi? Bi rastî li wê derê li wê derê gelek pêvajo hene li wê derhanê prose hene ji bona çareserkirina krîza Sûriyê ji wê yek jî gelek Cinêv heye li wê derê Astana heye li wê derhanê nêzîkbûnek heye ji bo çareseriya li Sûriyê jî Tirkiye li wê derhanê divê çareseriyek siyasiyê hebe jî û li gor nerîn û li gor biryarên navdewletî rê jî yê Netewên Yekbûyî jî li wê derehanê girêdayî bo çareseriyê li Sûriyê li wê derê veguhezêneke siyasî dibê hebe, veguheztineke di aliyên deselatê de çareseriyek siyasî hebe, divê hemû alî hevbeş bin û beşdar bin di vê çareseriyê de, rejîm û opozîsyon jî divê hemû lihevkirinek hebe û hevdîtin hebin, hemû di wê çarçoveya siyasî de divê hemû hikûmeta Sûriyê, opozîsyon, hemû aliyên siyasî, hemû gelê Sûriyê, pêkhateyên gelê Sûriyê di wê çareseriyê de beşdar bibin, divê hemû jî rêkeftin li ser destûrê be. Û li ser û divê hemû girtî bên berdan jî Tirkiye di vê derbarê de hîn jî li vê derhanê li gel wê yekê ye û hîn jî li gel wê vê nêzîkbûnê ye di navbera opozisyonê hikûmetê û di vê demê de jî Putin jî dixwaze bi rastî dixwaze van di ser van qonaxan re xwe çem bike û dixwazin rejîma Sûriyê û Tirkiyê li hev bîne di heman demê de jî dixwaze rejîma Sûriyê jî Wir vê yekê red dike, dixwaze ku koçber vegerin, naxwaze koçber vegerin, naxwazin ev hemû aliyê siyasî li hevdû bikin. Li wê derê gelek kosp hene, gelek asteng hene dine ku nêzîkbûnek hebe di navbera Tirkiye û Sûriyê de. Yanî îhtîmal e di demeke nêzik de meselen îro îro konferansa ya jî lûtkeya Şanghayê li Semerqend îhtîmal e di dema pêş de Pêwendiyên dîplomasî di navbera her du welatan de ye, di navbera Tirkiye û Sûriyê de dest pê bikin, ew bûz cemeda ku heye bi salan e hêdî hêdî bihele. Di wek raya diplomasî de di rastî de hem nav dewletan de bi rastî di vê dema borê de jî çêbûbû. Li wê derê peywendiyên diplomasî hebûn di navbera Sûriye li Enqerê jî hebû û balozxaneya Sûriye heye û kar dike. Li wê derhanê jî konsulxaneya Tirkiyê jî heye kar dike ji bona pasaportan, ji bo kaxezan, ji bo muameleyên xelkê Sûriye li Tirkiyê. Li wê derhanê merc hene jî di hemû mercan de jî dibêje di wan qonaxan re divê tesdîq hebe li wê konsulxaneya Sûriyê, dibe hemû ew kaxezên fermî jî li wê konsulxaneyê bên îmzekirin. Li vê derê di aliyên diplomasî de û a ewlekarî jî di nav her du welatan de peywendî qut nebûn û ti carî ti di demekê de jî her tim di hindek Birêz astên Doktor, kêm de bûn. yanî Tirkiye wiha tê naskirin ji berê de jî. Bikevin ku derê zû zû dernakevin ji wê derê. Mesela niha Tirkiyê Efrîn dagir kiriye, Serê Kanê dagir kiriye, Girê Spî dagir kiriye. Pêşeroja hebûna hêzên Tirkî li wan deran dibe çi? Ku bi xwe yanî ne tenê dagir kiriye, edî ziman Tirkî ye, nasname Tirkî ye, pereyên Tirkî ne. Hemû tişt li wan her sê herêman bi Tirkî ne. Pêşeroja hêzên Tirkî li wan her sê deveran dibe çi? Dibe ku Tirkiye demdirêj tê de bimîne weke ku heta niha li Qubrisê maye? Bi rastî wek bi baweriya min ne em dibêjin li wê derhenê tu aramî çê nabe di hemû navçeyekê de ew navçeyên Sûriyê di ku hene bi rastî heta ku heta divê hikûmeteke fermî hebe hemû pêkhate beşdar bibin ku Ereb, Kurd û Aşûrî û Suryan jî divê hemû beşdar bibin. Divê nêzîkbûnek di navbera hemû aliyan de hebe, dibê xwe bisepîne ew nerîna hanê bê sepand. Çê nabe yek alî xwe bisepîne ser hemû pêkhateyên din. Rastî ew e wê gelekê far bê ser û şûnê çê bike û wê hem û ti aliyek nikare pêş keve di wê warê siyasî de ku eger ev bê ser û şûn hebe û ev bê bi rastî ev fewza hebe li Sûriyê. Divê ew navçeyên ku li bakurê Sûriyê hene Tu aramî li wan çênabe heta ku hemû pêkhate hevdu qebûl bikin, hemû beşdar bibin jî di deselatdariyê de. Bi rastî tu nêzîkbûnek çênabe di navbera hemû aliyan de û bi ser nakeve di li navçeyê. Her metirsiyê heye ku şerekê navxweyî çêbibe jî eger her kes jî wê li ber heve. Siyaseta Tirkiyê li hemberî Kurdên Sûriyê bikim. Kurdên Rojava niha Yanî rêveberiyek xweser heye, Hêzên Sûriya Demokratîk HSD heye, YPG heye, Amerîka piştgiriya wan dike. Siyaseta Tirkiye li hemberî HSD û Kurdên Rojava û rêveberiya xweser wê her ewha bimîne, yanî siyaseteke ku hebûna wan li wê derê qebûl neke, wê ev siyaseteke sabît demdirêj be ya Tirkiyê? Last, li wê dere henê pirsgirêkek mezin heye bi rastî. Li wê de Hêzên Sûriya Demokratîk, li wê de henê YPG. Bi rastî hemû serkirdeyên van hêzana jî bi rastî ji aliyê Çayê Qendîlê ve tên bi rastî. PKK ne, Partiya Karkerê Kurdistanê ne bi rastî ku ew qedexe ye li Tirkiyê û ew ku weko terorîst hatiye naskirin jî li vê derê hanê em dibînin. Divê heta li wê derhanê nêzîkbûnek hebe di navbera hemû aliyan de, di erdna Sûriye û Tirkiye de, hemû aliyên Sûriyê de. Divê ku Sûriyeke aram hebe. Bi rastî divê Hêzên Sûriya Demokratîk da ku bêhtir Sûrî be, da ku ji hemû wan serkirdeyên ê Ku fermanên xwe ji çayê Qendîlê werdigirin, bi rastî li wê de rehanê bi rastî wê ew nêzîkbûna ku di navbera Tirkiye û Sûriye de bi rastî çênabe. Ew hertim dibêje ku Partiya Karkerên Kurdistanê ew serdest e û ew rêveberiya xweser bi rê ve dibe. Heta ev ev xeleka hanê hebe, wendayê be, bi rastî ew hertim ev şer di navbera her du aliyan de hebe. Û di siberojê de jî wê ev şer wê hebe navbera Artêşa Niştimanî a Opozisyonê de û di navbera Rêveberiya Xweser de û hêzên Tirkî de jî bi rastî li navçeyên ê Hêzên Sûriya Demokratîk de bi rastî jî ev êrîşên ku çêdibin jî bi rastî ku Amerîka bi xwe jî beşdar dibe di van hêzên êrîşên Tirkiyê de ser wan navçeyên ku hêzên Sûriya Demokratîk. Yanî te behsa PKK dikî ku pkk li Sûriyê heye yanî li mentiqeyên Kurdî. Pkk nebe Tirkiyê statuyeke Kurdî li Sûriyê qebûl dike? Dibe ku dibe ku eger li wê derhanê qebûl hebû ji amû aliyên Sûrî ve di navbera ew û Sûriya de çareseriyek siyasî hebe ser yekîtiya axa Sûriyê de li yekîtiya axeya Sûrî axa Sûriyê de bi rastî wê hukmekî zatî hebe ji bo Kurdan li hemû deveran jî ne ji bo Kurdan. Li Tirkman jî wê hebin. Eger hemû alî hevdû qebûl bikin, bi rastî Tirkiye nikare vê yekê red bike bi rastî. Lê Tirkiye bi rastî niha ew naxwaze hukmekî zatî, rêveberiyek xweser hebe jî bi bo Kurdan niha vê demê ji ber bandora wê ye li ser navxweyê Sûriyê. Eger çareseriyek siyasî di çarçoveya Yekîtiya Axa Sûriyê de hebe û navendiyeke hebe deselatder û hemû alî jî beşdar bin, Tirkiye bi rastî vê yekê red nake. Ji ber ev biryareke navdewletî ye. Doktor Xalid Xoce tu demekê serokê Îtîlafê bûyî, Îtîlaf li Tirkiye. Îtîlaf tê tawanbarkirin ku li gor talîmat û fermanên Tirkiyê kar dike. Eger Tirkiye qebûl bike Îtîlaf qebûl dike, eger Tirkiye li dij derkeve Îtîlaf li dij. derdikeve yanî bûye wesîleyek di destê Tirkiyê de Tirkiye îtîlafê bi kar tîne. Heta çi dereceyê Tirkiyê tesîra wê li ser îtîlafê heye? Belê. Cerga ku dema ku îktîlaf çêbûye û heta niha jî bi rastî jî dibe ku piştî hinekî jî li wê derhanê tu bandoreke Tirkiyê nebû ji aliyê hikûmeta Tirkiyê li ser îtîlafê tune bû bi rastî. Li ev biryarên ku çêdibûn jî bo îtîlafê bi xwe bi azadiya xwe ew biryarên xwe werdigirtin bi rastî pirranî hebû û derhanê jî encûmana niştimanî jî hebû berê jî berî îtîlafê. Li wê derhên bandorek wî mezin hebû îtîlafê jî ew ji wan ew aliyên ku gelekî mezin bû jî ku berbijêr bû jî bona vê yekê. Lê ez bawer nakim jî li wê derhenê hindek biryarên îtîlafê li gel siyaseta Tirkiyê jî xwe guncaw kir bi rastî û û xwestin ku pêvajoya Soçî jî hat sepandin jî bi ser îtîlafê ku Putin sepand bi ser çareseriya siyasî li Sûriyê jî Tirkiye jî li gel vê yekê jî xwe guncav dît û li gel jî çû û meşiya. Ez dikarim bibêjim di vê çarçoveyê de jî di van pêşhateyan de jî ev pêşxeteyên ku di siyaseta Tirkiyê de jî hinek guşar li ser Îtîlafa Sûrî çêbûn bi rastî di vê pêvajoyê de piştî 2017 berî 2017 ez dikarim bêjim tu bandora Tirkiyê tune bû li ser Îtîlafa Sûrî bi rastî ya tu arasteyeke Tirkî tune bû ji aliyê tu dewletek din jî bi Li ser îtîlafê li wê derhanê dewletên dostên Sûriyê jî hebûn bi rastî hemûya jî piştgiriya opozisyona Sûriyê dikir jî û hemû dizanin bi rastî Tirkiye tenê mêvandariya opozisyona Sûriyê dike. Heta ku Tirkiye dikare bêjim li gel çarçoveya li gel çareseriya siyasî di vê derbarê de bi rastî hinek wê bandora wê hebe goşarên wê hebe li ser îtîlafa Sûriyê li ser opozisyona Sûriyê Di derbarê ê siyasî Tiştekî din dixwazim bipirsim tu li Tirkiyê dimînî di van mehên dawî de pêleke nijadperestiyê gelekî tund li dijî koçberên Sûriyê heye heta ez gelek nivîsan pankêrtan dibînim defol yanî bicehemin ji Tirkiyê derkevin vegerine welatê xwe. Çawa li vê yekê temaşe dikî Doktor Xalid Xoce? Bi rastî rastî ev pêla hanê ev pêla nijadperestiyê bi rastî piştî ku Erdogan hikûmeta Sûriyê dixwaze ku gelek xercî 40 milyar dolar li koçberên Sûriyê xerc kirine bi rastî em hemû dizanin jî û hemû dewletên ê cîranên Sûriyê jî û ê ku koçberên Sûriyê li wan hene pêşwaziyê li wan dikin ew hemû alîkariyên Neteweyên Yekbûyî werdigire û li wan xerc dike û Yekîtiya Ewropa jî ev yek jî gotiye heta dawiya 2026 jî heta ku dane hikûmeta Tirkiyê 20.6 milyar euro dane Tirkiyê bona koçberên Sûriyê da ku piştgiriya koçberên Sûriyê bikin li nav Tirkiyê. Heta jî niha Kiliçdaroglu jî opozisyona Tirkiyê jî dibêje dibêje ev ev xerciya ku mezin hatiye girtin ji aliyê Erdoganê ve bi rastî jî nabîne. Bi rastî hest hestên di nijadperestiyê dijî koçberên Sûriyê anî zimên û anî war. Bi rastî piştre hinek bi hinek partiyên Tirkiyê ê nijadperest dijî koçberên Sûriyê Ev gotin belav kirin. Li wê dere henêk bi rastî jî nijadperestiyeke mezin ji aliyê wan Tirka çêbûn, ji aliyê partiyan çêbû û gelekî nexwestî bûn ev tiştana û gelkî nebaş bûn dijî û gelek Sûrî jî hatin kuştin jî bi kêran û ji aliyê polîsê Tirkiyê ve jî me Me tu yasa jî nedît ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ku ev van tiştana tawanbar bike dijî koçberên Sûriyê û dijî hemû koçberên ku li Tirkiyê hene jî bi rastî. Bi rastî ev diyardeke gelekî nerênî ye dijî koçberên Sûriyê. Bi rastî ev ya dijî ew prensîbên miletê Tirkiyê ne, hikûmeta Tirkiyê ne. Ev ev pêla a nijadperestiyê bi rastî çêna na ranawestin li cem koçberên Sûriyê tenê jî bi rastî Heta çû ew geştyarên ereb jî ku hatibûn Tirkiyeyê nijadperestî dijî wan hat bikaranîn. Em di wê baroyê de ne. Heta ana hikûmeta Tirkiyeyê eger yasayan dijî vê nijadperestiyê dernexe bi rastî dijî biyaniyan bi rastî ev yeka ev yek wê berdewam bibe wê ji mezintirîn pirsgirêk bi ku Tirkiye rûbirûyê bibe siberojê. Doktor Xalid Xoce, Serokê Berê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji Îstanbulê mîvanê me bûye. Gelekî spas.